Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk QSD Mazlûm Ebdê êdî ragihand li ser Twittera xwe ku bi kêfxweşî êdî 26 mehê ango vê mehê weke dem destnîşan dike ji bona kêldarxistina konferansa netewî li Rojavayê Kurdistanê. Mazlûm Ebdê dibêje bi kêfxweşî ji gelê xwe re radikînin ku konferansa yekrêziya helwesta Kurdî li Rojava wê di 26 Nîsanê bê lidarxistin. Yekîtiya Kurdî pêwîstiyeke netewî ji bo çareserkirina doza gelê Kurd li Sûriyê ye. Herwiha Mazlûm Ebdê destnîşan kir ku ew hêvîdar in ku hemû alî wê berpirsyariya xwe ya netewî bi cih bînin. Bi vê boneyê em hemû aliyên ku di pêkanîna vê gavê de bûn alîkar spas dikin û ji xebatên konferansê re êdî serkeftinê dixwazin. Temaşevanên hêja hêjayê bîrxistinê ku dihat payîn 18 Nîsana borî konferans hatiba lidarxistin lê ji ber hin aliyên ku di konferansê de beşdar bibin nehazir bû. Konferans hate paşxistin niha jî bi vî awayê em dikarin bi we re parve bikin ku Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdê destnîşan kir ku 26 vê mehê konferansa netewî li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin.